Hepinizi gönülden, yürekten selamlıyorum. Partiya Demokratik a gelan HDP'ya ku li parlamentoya Tirkiye. Piştî AK Parti û CHP fraksiyona herî mezin e. Piştî ku bi hinceta têkildarê bi bûyerên Kobanîran e. Hevderê vebir, parlamenter û hevşaredarên berê û yên nihayên HDP di dudiyê cotmeyê de hatin girtin û şûnva. Di siyaseta navxwîyî ya Tirkiye û medyaya Tirkî de rexne û tawanbariyên li dijî HDP zêdetirtên rojevê. Serokvekîla Koma HDP Meral Danış Beştaş di bernameya li Enqerê ya 8 saliya pîrozbahiya HDP da ji bo Kurdistan bîstçarê axivî û got li gel qedexe, astengî û operasyonên dewletê. HDP di hemû hilbijartinan da bi ser ketiye û bûye pêşeng ji bo çareseriya meseleya Kurd. Jiloma jî Abxaz êriş li dijî HDP têne kirin. Bê 8 salê de gelek hilbijartin em ketine û hemiya de jî em serketin. Hemberî zulmê, zextê, astengiyê, qedexekirinê bi rastî jî HDP li vî bajarî gelek mesele şikandin. Yani ezber şikandin. Di mesela Kurdî de jî, zimanê Kurdî de jî, nasnama Kurdî de jî, çanda Kurdî de jî gelek gotin, siyaset yan tekoşîn me pêkanî. Yani îro ne wek 8 sal bereye tamamê Tirkiye ji bona gelê Kurd, ji bona daxwazê wan, ji bona pirsgirêkê wan haya wan îdejê heye. Serokvekîla Koma HDP Beştaş bersiv dide rexneyên li dijî HDP jî û dibêje ew çiqas partiyekî Kurdistanê bin, ew qasî partiyekî Tirkiye ne jî û ji bo wan xala herî girîng çareseriya pirsa Kurd e. Yani ev rexne em tim bersivê didinê, em ne tenê partiya Kurdistanê ne tenê partiya Tirkiye, Tirkan e, em a hemiyanin. Yani em partiya hemî gelanin, lêbelê serî de jî gelê Kurd mafê wê, daxwazê wê em didin pêşxwe. Yani ji ber ku heta îro bindestin, nasnama wan qedexe kiriye, zimanê wan qedexe kiriye, çanda wan qedexe kiriye. Riya me ev e. Yani em dibêjin heta ku gelê Kurd azad nebe, wekhev nebe, gelê din jî nikare bêje em azadin, nikare bêje em wekhevin, nikarin bêjin ev demokrasî dimeşe. Di heyema dawî de rexne û nîqaşên li dijî HDP piştî daxuyanî û hevpeyvînin. Hevşaredarê Qerseyê girtî Ayhan Bilgen û parlamenterê berê HDP Altantan dest pê kir. Lewra her du siyasetmedar jî HDP bi dûrbûna ji perspektîfa Tirkiyeyê bûnê û têkiliyên wê li gel PKK rexne kiribûn. Lêbelê berpirsên HDP jî didin zanîn ku ew van rexneyan û helwestê iqtidarê wek kampanyaya reşkirin û krîminalîzekirina HDP dibînin. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara. Kürt sorunun demokratik temelde çözümü ve Türkiye'nin demokratik